arjen ari tim bi dîrokê re bû û bi dîrokê re dişiya. Şixwe ev di berhemên wî de eyan e, yani bi awayekî eşkere. Lewma dixwazim bibêjim ku di heyameke wiha de bi vî rengî de ku bi taybetî li Bakurê Kurdistanê di warê maf û azadiyên gelê Kurd de di warê avakirina siberoja xwe de li ser bingehê civakeke demokratîk geşedanên girîng diqewîmin, li derxistina çalakiyeke bi vî rengî ya min tam îsabet bû û bi qîmet de jî, pir bi qîmet de jî, ku hele kirdeya wê arjen arî, navenda wê arjen arî be, qîmeta wê bilindtir dibe. Çima? Ji lewre belkî tu heyam bi qasî vê heyamê pêdiviya yekîtî, tifaq û bihevrebûnê ya Kurdan li me fers nekiriye. Yani ya min vê heyamê bi her awayî vî tiştî li me fers dike. An jî tu heyamê, qasî vê heyamê ev tişt nehaniye em bêjin bîra me. û di vê heyamê de bi poetîka û perspektîfa arjen arî ya li cîhanê, yadkirina wî ku her tim dixwest bi bîr be, bi bîr bîne û xîtabê bîrê bike, hîn bêtir qîmetdar dike tabî. Ji lewre arjen arî bi berhem û werejên xwe di çarçoveya civakî, neteweyî û mirovî de her tim li ser meseleya doza Kurdî em bêjin hûrbiye û sekiniye û pir girîngî em bêjin daye vê meseleyê. û di vê meseleyê de, di vê lêhûrbûnê de her tim li ser bîrê sekin, yani bîr xistiye hin tişt arjen arî. Ji xwe di berhema xwe ya ku nebû qismet wê bi çavê xwe nedît em bêjin çavkirina Xasenezerê de di nivîsa xwe ya bi sernavê neşaşim di rûpela sed û pêncî û yekê de bû. Dibêje min ji bîrmekê de vî tiştî îşaret bi vê tiştî dike, yani vê bîrê dike, vê meseleyê dike. Çawa dibêje ev axa raw rehên me be, em ên li ser kit darhenarin, wekî darhenarê pêdiviya me jî bi rojê heye, bi hewayê heye. Lê heke tu darê bibirî ji axê, an jî hil bikî rakî, li tevî raw rehên wê, wê gavê weke dara hatî birîn, mirovê mirî dê çi bike ji tîhna rojê, ji givîna bayê ku dê bê. Li vir arjen arî tiştekî, yani bi bîra me dixwe bîrê meseleya em bêjin doza Kurdî de bîra neteweyî bîra me dixwe. Li vir hem bindestiya xwe hem jî azadiya xwe bi ya vî gelî re dike yek. û dibêje azadiya min ya herkesî ya herkesiye azadiya min. Divê diyar bikim, yani ez hîn nû destmijara xwe dikim, divê diyar bikim li vir qesda min a ji arjen arî û bîra neteweyî elbet li ser esasê, ne li ser esasê netewperestiyê ye. Bereksê wê li ser hîmê welatparêziyê ye. Ji lewre biraya min tu eleqeya netewperestiyê bi welatheziyê re, bi welatparêziyê re tune ye. Yani netewperestî bes nirxên gel û neteweyê ji xwe re dike, em bêjin ên neteweyê ji xwe re dike amûrek û bi kar tîne. Yani heskirina ji welatekî çand û parastina cudahiya ne netewperestiye, ev nirxên jinû ve avakirina em bêjin jiyanê ne li ser esasê
em bêjin kedê û yani pêwendiya wê ya bi kedê û axêre ne. Helbet ev ne mijara me ye, em ê pir ser de neçin lê min xwest diyar bikim yani qesta min a ji bîra neteweyî yani arjenarî bîra neteweyî ne netewperestiye ew tişta ku em bêjin biye belaya serê mirovan û belkî tu bîrdozî bi qasî vê bîrdoziyê em bêjin komkujî û qetliyam çênekirine. Li bara arjena arî biraya min bîra neteweyî pêhesîna civakê ye. Ya bi nasname, çand û dîroka Kurdî û bi ruh û cankirina wê bixwe ye. Ev yekser bi bîra neteweyî û nirxên civakî re pêwendîdar in. Li gor wî yani gor arjen arî bîra neteweyî bi naskirin û hayjêhebûna ji ziman, çand û dîroka xwe dest pê dike ku gava dinê hevalên me yek bi yek serin tiştên girîng sekinîn. Di heman demê de aidiyetê qayîm dike, saxlem dike, tekûz dike. Li gor arjenarî bîra neteweyî bes ne tenê li vû tevgerek ji bo nasnameyeke takê kesî ye. Pêhesandin û hayjêhebûna civakê ya di vî warê de ye. Yani pêhesîna civakê bi rabordiya xwe û dîroka xwe dike ku gel an jî civak rewşa heyî baştir dahurîne û analîz bike. Û gavên tekûztir, qayîmtir em bêjin ber bi siberojê ve bavê je. Ji xwe wekî me gava din jî bilêv kiribû azadiya min ya her kesî azadiya min divir de ewa xwe diyar dike. Helbet gava mirov vêna çarçoveya helbestê de jî bibêje di hevpeyvînek xwe gava dilê mamoste got a îmece TV'ye re neşaş bi sala 2012 bû. Dibêje em mecbûrin helbesta xwe li ser koka helbesta mayî ava bikin. Bikin dareke geş û gur û pirşax. Yan na em rabin ser xwe em helbestek yan jî şêweyeke helbestê îdxal bikin sibê disib ê xelk henekê xwe me bikin dibêje. Yani vir jî ev kodên bîra neteweyîbûyînê hene divê ku tu ji rabordiya xwe vexwî sûd bigirî û tu wê di navbera niha û siberojê de bikî pirekî qayîm. Li gor arjenarî bîra neteweyî hîmeke tekûz a têkoşîna azadiyê ye. Yani bez di çarçoveyeke çandî de vê sînordar nake. Çawa? Di heman katî de amaje bi hişmendiyeke polîtîk jî dike divir de. Li gor wî di bîra neteweyî de berxwedan bi vê nevê ye. Hevgirtin bi vê nevê ye. Ji lewra rabûna li dijî her cure qirkirinê çi fîzîkî çi çandî ferq nake. Bîra neteweyî eyantir û qewîtir dike. Ji xwe ji navên berhemên wî jî ev yek eyan dibe. Yani ramûsan müveşartin li geliyekî ku gava mirov naveroka wê dinere ev pir eyan e. Ev çiyar û spîne şêrgele û mesela ji nû ve hûnandina em bêjin destana kawa ya arjenarî. Yani ji alî wî ve. Ez dikarim bêjim ku bîra neteweyî li bara arjen arî tu carî ne çarçoveyeke ku min gava dinê got netewperestiyê ya berteng de. Bi awayekî pir çandî û ronaqbîrî lêhûr biye û daye der ev yek. Hilberîna xwe ya takîkesî bi dabû û nêrîtan yani nêrîtên civaka xwe
kiriye yek û hew daye bîra civakî û çandî ji nû ve bi ruh û can bike. Bi Kurd û Kurmancî helbestên wî li ser esasên naskirina nasnameya civaka Kurdî û giringiya ji nû ve avakirina civakê ye. Ji bo piştrastkirina van nêrînan wekî xulase dikarim ji berhemên wî ango ji helbestên wî çend mînakan destnîşan bikim. Helbesta arjenarî di rojên donî qetranî, di rojên herî hêvî kuj de peyvkarê welatê destan helbestên ji bîrbûyî ye. Bi hissîna xwe suxrekarekî Kurdistanî ye. Peyvên wî niviştên zerdeştin ku dibêje zarokên zerdeşt xwe nadin dest. Helbesta wî çirûskek ji çakûçê kawa ye. Radpelike here kor, ji lew here kole, tim li jore, serî natewîne li ber riman tucarî, bi ardaran rohnî diparêze bi mertalên medî. Gapar, Sîpan, Şîmal agirî hemrîn tûjike, lê taliyê jî em dibînin cûdî ye. Ji lewre sitare paxile ale nabe kele nakeve destên zaliman û deman demê pale ji şervanên azadiyê re. Peyva berxwedê re arjenarî, helbesta arjenarî. Ji lew zor dişikê derditewe netewiyan gel natewe di dawiya vî şerî de zindiyek dimîne ew jî ev netewe. Li qadên cengan tawîz nade. Ji lew mirinê serê xwe çimand li ber mirina wan û navekî li zaroyên xwe dike. Rizo, Kalo, Berzencî, Qadî, Simko, Barzanî, Mazlûm, Gabbar, Muzur. Ji lew yek dimire sed tolê hiltînin. Bindestî ji bo wî mirin e. Ji lew bê xweda dikare bike lê bê ax û al na. Divê barê jiyanê bê hilgirtin. Ji lew di nuqûçîne. Ho! Navê te azad be tu bi xwe çima bindestî? Navê birayê te welat be çima tu bê welatî? Divê şivan karibe pezê xwe berdegeliyan û karibe navê berxa xwe deyne şengilo. Talankeriya aqınciyan bi bîr dixe. Ar girtiye qurm û li dorê dileyîze çi kiribû çi bû gunehê dara berwiyê diqede. Peyva wî peyv e bi rastî jî. Ji dijminahiya dijmin qet lavayiyê nake. Lêya navxweyî tîr el kezeba hêmaya wî. Heta birîna tîrê necebre dê hez li welatê wî nehasil e. Ho bira! Vê xwînê qenet tu nerjîne heyra dibêje. Ew qas jî henûn û nefs biçûk e. Şaşiyên dîrokê qebûl dike, qedrê hevrêtî û cîrantiyê qenc dizane. Kê da kê kir ew fermana gewende û em Kurdên Müslüman bûn bira, kirîvantîl nikme nam bû, bide xatirê xizaniyê kirîvo em nezam bûn. Azadîxwaz e, qethiyen qebûl nake bindestiyê. Hûnê biçin, hûnê biniçin için û hûnê biçin. Biçin berî ku berî küçûke vir duwe de werbin biçin hema niha vê kêlîkê ji vir rahijin teşkên xwe û biqeştin efendino. Spas serve, bo serve.